Aziz di rojeva Başûrê Kurdistanê de çi heye, çi derket pêş îro wê çi were niqaşkirin ji me re kerema xwe ragihînin. Belê, pîrozbayî 8 Adarê hûn jî dizanin dewam dikin. Do jî li Hewlêrê rêxistina jinê azad pîrozbayekê li dar xist. Belê. Dîsan ji aliyekî din ve amadekariya konferansa cîwanê Kurd tê payîn di dema meha Adarê de bê li dar xistin dewam dikin li Herêma Kurdistan. Niha him ji Bakurê Kurdistan him ji Başûrê Rojavayê Kurdistan yanî çar parçeyê Kurdistanê genc ji bonî amadekarina konferansa ciwanên Kurd li Hewlêrê hê kom dibin û di nav hevdîtinan de ne. Dîsan Herêma Kurdistan bûyerê xwekuştinê û kuştinê zêde dibin di vê dema dawî de. Îro jî ji navçeya Çemçemal a girêdayî Silêmaniyê gêncik xwe kuştibû, întihar kiribû. Berî niha jî bi taybet di 8 Adarê de li Duhokê dîsan li Qereîncîr navçeya Qereîncîr a girêdayî Kerkûkê jinek hatibû kuştin. Bûyerê wisa di vê dema dawî de bi taybet bûyerê xwekuştin yan bûyerê întiharî di vê dema dawî de li hemû Kurdistan zêde bûne ev jî bi tê yanî fikara li herêmê dirust dike. Belê. Serokê Parastina Asayîşa Herêma Kurdistan Mesrûr Mesrûr Barzanî di daxuyanîkê de dabû destnîşan kirin kî ew piştevaniya a di dewletkî Kurd dikin. Berî niha jî hûn dizanin di vê mijarê de Serokê Herêma Kurdistan Mesûd Barzanî di daxuyanî daxuyaniya de dabûn zanîn kî mafê Kurda ê çarenûsa xwe tayînkirinê heye. Niha li Herêma Kurdistan ev wek rojevkî giştî mirov kare bigire bêje. Heta çend roj berê wek rojevkî giştî li Herêma Kurdistan Serokê Herêmê Herêma Kurdistan Mesûd Barzanî ji bona destnîşankirina hikûmeta Herêma Kurdistan Nêçîrvan Barzanî û Eyad Ehmed bi fermî destnîşan kiribû. Niha amadekariyê ê damezrandina hikûmeta Herêma Kurdistan di vê demê de jî dewam dikin. Lê heta niha di vê mijarê de yanî wek tarîxkî dîrokî eşkere nebûye kî hikûmetê kengî bê damezrandin. Dîsa nasname û pasaportên li Herêma Kurdistan bi du zimana êdî bên amadekirin. Him bi zimanê Kurdî him bi zimanê Erebî. Berî niha pasaport û nasname bes bi zimanê Erebî bi zimanê Erebî dihatin nivîsandin. Niha hat diyarkirin ku ji vê demê yanî ji îro pê ve pasaport û nasnameyê li Herêma Kurdistan ê bi du zimana bin hem zimanê Kurdî hem zimanê Erebî. Baş e, gelek spas Aziz ji bo agahiyên te me re parve kir. Xebat xweş. Belê temaşevan nêca Aziz Köylüoğlu ji me re ji Başûrê Kurdistanê rojeva we ragihand bi taybetî di mijarên girîng konferansa cîwanên Kurd di vê mehê de wê li Hewlêrê bê lidarxistin. Amadekarî ji bo vê tê kirinê cîwan wê hewl bidin konferansekî neteweyî ji çar parçeyên Kurdistanê li Hewlêrê li dar bixe. Dîsa nasnameya Kurdistaniyê ku li Başûrê Kurdistanê heta na tenê bi zimanê Erebî dihat nivîsandin ji vir û pê ve ji îro pê ve wê bi Erebî û Kurdî were nivîsandin. Dîsa amadekariyên ji bo avakirina hikûmetê heye, hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê. Temaşevan nêca Serokwezîrê Tirk Tayyip Erdogan doh li Mêrdînê qaşo dîsa bang li dayikê Kurd kiribû. Tayyip Erdoganê ku her roj zulmê û kuştinê ser dayikên Kurda dibarine yekcara bang li dayikan jî dike. Dayikên aştiyê ku çûbûn Roboskê jî bersiv dan Tayyip Erdogan niha em li vê dîmena ku ji Roboskê giştî dest me temaşe bikin. يا رب Kurda ji wan re ne tiştek in. Her zarokekî me berberî dinyakê ye. Her zarokekî me ji me re dinyak e. Em zarokê xwe xwedî dikin ne ji bo kuştinê. Em zarokê xwe xwedî dikin ji bo jiyaneke azadî, wekhevî, biratî. Guhên Kurd bêjin. Me fotoğrafê lawê xwe dên hemî lê lêk dan. Rindkê xwe werin dise. Mege ka te qatîlî me der neyexist. Ka qatîlî vana der bixe bi navê öğrencî bî. Eve me tevlî bî eve eskeriya dewleta Tirka kiribî. Emîne Erdoğan ge em ê em pişwane em ê qatîlî we derêxîn. Emîne Erdoğan ge em ê riyê we çêkî. Emîne Erdoğan ge qopê ewa dîkî. Bila Emîne Erdoğan behsa qopiyê nekit carê. Bila behsa riya nekit. Bila Qatîlê vana derbê. Me xistine morga, em nizanin mê berê xwe bi kêrê vekin. Em tên vira, em derin Meletê, cî li ber me wenda bûyî, dayika em nizanin mê berê xwe bi ku vekin. Hingî gi cenaze bi ser me tên. Bira ew jî tilîkek layê xwe jê ke, bê jê em ê trilyona para bidin Emîne Erdogan. Mege kiço xwe du şêvo bihêle here û here te kiçikê nagel. Du şêvo bihêle here ku tu dilê te rehet bidon hemû. Erê welle. Xwîna zarokê Kurdan ne qusana erzan e. Zarokê Kurdan pera bi pera dewamlî me dixapîne. Em bi pera nayên xapandin. Em bi pera nayên xapandin. Em ne Kurdê berê ne. Em însan in dawa însanetiyê dikin. Me tenzîmatoyî nebe tenzîmatgehên Kurd bêjin. Belê temaşevan lê dayikên Kurd, dayikên bi rûmet doh li Roboskê bû hem êşa malbatan carekî din parve kir hem jî ev bersivên bi wate da dewleta Tirk û Tayyîp Erdogan. Temaşevan nêca li Rojavayê Kurdistanê ev nêzî salekî xwepêşandanên ji bo hilweşandina rejîma Esad dest pê kiribû raperîn heye. Bi taybetî rojên înê raperînên gelek girseyî çêdibin doh jî bi vê armancê çalakiyên girseyî hatin darxistin. Çalakiyên roja înê yên doh Ji bo bi navê wefadariya serildana 12 Adarê hat lidarxistin em bi hev re pêşî li dîmenên Rojavayê Kurdistanê temaşe bikin piştre jî em ê rojeva Rojavayê Kurdistanê bigirin. Dest bi meşa xwe bikin. Bi rengekî rêzgirtî, rengekî layiqî li şehîdên dozdehê Adarê, layiqî fikir û ramanê Rêber Apo, layiqî xweseriya demokrat. Sira Adarê 2004 Berxwedana mezin ya ciwana bûye serhildan, bûye berxwedan, bûye jiyan ji bo gelê Rojavayê Kurdistan. Wêne roj em 12 Adarê weke şoreşa Kurd li Rojavayê Kurdistanê şad dikin. Ev bihar bi xwîna şehîda, bi dehan kulî me ku civaka me, axa me xemilandin. Em bejna xwe li ber hemû şehîdê 12 Adarê ditewînin. Em dibêjin şehadeta we ji me re biryar e, ji me re soz e ku em têkoşîna azadiyê hîn xurtirîn bikin.